Belê temaşevanên hêja şerê Ermenistanê û Azerbaycanê ku yek ji rojevên sereke ya siyaset û raya giştî ya cîhanî ye. Kinyaz Îbrahîm Mirziyoyev, Serokê Federasyona Komeleyên Kurd ên Sovyeta Berê ji bajarê Almatî yê Qazaqistanê li gel min e. Dembaş kekê Kinyaz. Kek Kinyaz ji wê pirsê dest pê bikim niha. Welatên zilhêz dibêjin divê şerê di navbêna Ermenistan û Azerbaycanê de raweste, diyalog dest pê bike. Lê dîse jî destwerdan di şer de hene. Pêşbîniyên te çi ne, tu çi pêşbîniyan dike li ser ev şerê ku li di navbêna Ermenistan û Azerbaycanê de li ser Nagornî Karabax berdewam dike? Ew şerê navbera Ermenistanê û Azerbaycanê ewa 30 sal e didome. Sala 1988 dest pê kirî heta roja îroyîn navbera wan de aha şer dest pê dibe, dest pê kir. Îlahî wekî ku Qerebaxa Çiya Hîmlî 70% bineliyê wê Ermenî bûn, lê Qerebaxa Çiya xwe Azerbaycan e. Axa Azerbaycan e, ew jî ew heft nehiyê ku Ermenistanê dagirkirine hildane hemû axa Ermenistanê ye. Bi hezara peneber ji Azerbaycanê ji Qerebaxê derketin çûn ber Bekuyê çûn. Issa jî gelek Kurdê me ji Kurdistana Sûr wekî ku çar nehiyê bûne Laçîn, Kelbecer, Kubatlê, Zengîlanê jî ewana jî derketin. Ew axa temam Ermenistanê hilda. Bin destê Ermenistanê de ye. Îro Azerbaycan dixwaze axa xwe paş de vegerîne. Wekî ew peneberê ku bi sala jî warê xwe derketine vegerine ser axa xwe. Lê elbet bira nava wan her du dewleta de şerekî giran diçe. Gelek xûn tê rêtinê, bi hezara şehîd ketine ji wî alî jî wî alî jî. Lê em dinihêrin wekî ku ev pirsgirêk wê çêtir be wekî ku curê diyalogê bê çareserkirinê. Wekî rûnên pirsgirêkê xwe ew her dewlet navbera xwe de çareser bikin. Kekê Kinyaz te destnîşan kir niha Nagornî Karabax. Ji bo me Kurda jî cihekî giring, cografyayê giring, Kurdistana Sor, Laçîn, Kurdê ku li ser wê erdê jiyane niha ew Kurd beşek ji wan wekî te destnîşan kirî li Azerbaycanê dijin, beşek ji wan li Ermenistanê dijin. Ev şir çi bandorê li Kurdên Sovyeta berê dike Kek Niyaz? Kurdistana Sor de em zanin wekî ku sala 1923 heta 30 Kurdistana Sor hebû. Wekî nek otonomî bû, ne dewleteke serxwe bû, ewa qeza bû. Wekî ku aliyê çandî de, ziman de alîkarî dida Kurda, perwerde zimanê Kurdî diçû. Ê Kurdê me naka yek ji Kurdistana Sor Temam koçberî Azerbaycanê bûne. Çûne nehî Azerbaycanê ev cuda cuda disa jî bajarê Bekê dimînin. Ji malê xwe halê xwe dûr ketine. Ê bira her wext jî navbera dewleta de şerkarî çêdibe Kurd dikevne sîtemeke giran, şerekî giran. Ew zilm tê serê Kurda de. Ê gele dewlet jî ez disa pê dihesim ku vî şerî de dixwazin mafê xwe muhafize bikin wekî ku giliyê xwe bêjin. Mesela Tirkiye divê em miletek in, du dewlet in. Heta dawiyê jî em ê piştgiriya Ermeniya bikin, dîsa jî hevkarî Tirkiyeyê. Ermenistanê jî dîsa hevkarê wê hene wek dewleta Fransa, Yunanistan ewana jî eynî. Ez texmîn dikim ev dewletana jî dewletê mezin wek Rûsya, wek Amerîkayê dikare vê pirsgirêkê bi diyalog çareser bike. Kek Niyaz niha li gel Kurdên Azerbaycanê jî li kur li gel Kurdên Ermenistanê jî nûnerên parlamentoyê kesayetiyên di bürokrasiyê de li Azerbaycanê û li Ermenistanê jî wekî Kurdistan 24 me hevpeyvin kirine. Niha tê destnîşankirin ku Kurdên li Azerbaycanê jî gelek ji wan hatine asîmîlekirin. Kurdên li Ermenistanê jî bi mixabinî ve beşek ji wana ê ku penaberî Rûsya bûn, penaberî diaspora, penaberîn Ewropayê bûn. Yanî wekî Federasyona Komeleyên Kurdên Sovyeta berê jî. Pêşniyara we ji Kurdên li wê derê ne ê ku li Ermenistanê ne û Azerbaycanê ne, girêdayî vî şerî pêkhateya Kurd divê helwestekî çawa werbigire Kurdên Sovyeta berê? Min got wekî ku çaxê navbera dewleta de şer çêdibe Kurd dikevne halekî giran. Ya Ermenî Azeriya de jî Kurd Ermenistanê jiyan dikirin, Azerbaycanê jiyan dikirin. Ê dermala dewleta Ermenistanê halekî îsa amade kir ku Kurdê me ji Ermenistanê derketin. Heta 15 20 hezar Kurd ji Ermenistanê koçber bûn, hatine Kazaxistanê, Asya Navîn û belayê hemû wîlayetê Rûsyayê bûn. Îsa jî gelek Kurd ji Azerbaycanê çûn. Ê Kurdê Azerbaycanê jî piranîna wan yê Kurdistana Sor 80% îdî asîmle bû. Ew salê Sovyetê de îdî zimanê xwe bîr kirin, perwerda zimanê Kurdî tune bû. Gelek îdî asîmle bûn. Îro wekî ku reqema Kurdê Azerbaycanê belkî jî heta 300 400 hezar e lê fermî tê 6000 xwe Kurd dinivîsin. Ermenistanê jî dîsa Kurd derketin. Yek mane çend mal mera dikare bêje û Kurdê me êzdî Ermenistanê de bimane ew jî derketine Rûsyayê ji eka sedema aboriyê jî sedemê mayîn ew jî temamiya Rûsya, Ewropa û şehrê belav bûne. Ewa çik dibe ew sitem digihêje serê Kurdan, zulmê Kurd dikişînin. Ewa ne ku tenê Ermenistanê, Azerbaycanê hûn çak zanin temamiya cîhanê dersane de wekî ku Kurd bêwelat, bêdewlet, çak bêxwayî dikeve halekî gelekî dijwar. Ez gumanim wekî ku ev şerek navbera Ermeniya, Azerbaycana bi curê diyalogê bê çareserkirinê, Kurdê me ye Kurdistana Sûriyê wegerne cihê xwe de belkî jî perwerde çêbe, xeberdan çêbe. Ewa jî halê wan hevkînekî baş be. Belê em hêvîdar in kekê Kinyaz got Kurd jî wekî hemî miletên cîhanê bibin xwedî maf û mafên xwe yê rewa werbigirin. Spas bo te Kinyaz Îbrahîm Mirzoev, Serokê Federasyona Komeleyên Kurdên Sovyeta Berê ku ji Almatî ya Kazakistanê tu li gel min bû.